Gudarên delal, îro donzdê tebaxê yekemîn salvegera vefata jineke rewşenbîr ya bi nav û deng, lêkolîner, kurdnas û rojhilatnas Doktora Etnografê Lamara Farê Paşayê temam bû. Hezar kurayî û hezar mixabin par sala 2015 ji ber nexweşiya demdirêj û bêwext temenê 75 salê xwe de Lamara xanim ji nav me koç kir û çû ser dilovaniya xwe. Em sersaxiyê ji tevaya malbet û xizmên nemir Lamara Paşayê ve re û herwiha civaka Êzdiya re û ji gelê Kurdistanê re dixwazin. Bila rehma Xwedayê dilovan ruhê te be, cî û mekanê te bihiştî be, xanima birûmet û qedir bilind. Navê te her dem wê di dil û hizrê gelê te de bimîne. Fermo gudarên ezîz, gudariya bernameyê Radyoyê Rya Teze pêşkêşî bîranîna Kurdzana bi nav û deng Doktor Lamara Farî Paşayê wê bikin. Lamara Farî xanima şertên dîn û netewa xwe, serbilindiya hebûna xwe, serbilindiya jinbûna xwe, serbilindiya kurdbûyîna xwe û herwiha serbilindiya û kubariya gelê xwe bû. Dota ji mala esilzade ji rabûn rûniştandina û merîfeta kal û bavan tiştekî xwe ji bîra nekiribû. Lema jî evî temamiya jiyana xwe pêşkêşî lêkolîna û beravkirina nimûnên erf û edet, rabûn rûniştandina û zargotina gelê xwe kir. Bi ked û xizmeta xwe ya bêhampe ew ê xezîna zargotina Kurdî dewlemendtir kir. Bi dehan pirtûk, bi sedan gotar û berhemên wê di warê dîrok û etnografiya Kurdî de hatine neşirkirin. Bêguman dikarim bêjim ev xanima jêhatî û bi xwe bawer, bi xwe ewle çawa dibên dikaribû serokatiya heft eşîran jî bikira. Xanima hêja mamosta Lamara Paşayeva bi rastî jî ji pişta milet çû û wek stêrka geş ezîmanê rewşenbîriya Kurdan hat xwarê. Em îro gelek xemgîn in. Civaka Gurcistanê yê zanyariyê jî ji ber wefatbûna hogira wan e qelemê Lamara Paşayevayê pir xemgîn e. Bi xwe rehmetî Lamara xanim yek ji wan pênc şeş keçên êzdî xwendkarên zanîngeha bilind ya nifşa salên 50 ya sedsala bihurî bû. Belê gudarên ezîz, Lamara Farê yekemîn jina Kurd e êzîdî dîroknas û doktora etnografiyê ya Sowêta berê bû. Hevdê kanûna sala 1940 paytextê Gurcistanê bajarê Tbîlîsî li mala Fareyê bêmal ji eşîra Reşan û Gezoa Edo ji dayik bûye. Bavê wê Fareyê bêmal beşdarê şerê weteniyê mezin bû. Lamara Farê sala 1957 dibistana navîn ya 44 li Tbîlîsî temam kir. Sala 1964 Fakulteyê Rojhilatnasiyê beşa zimanê Tirkî û dîroka welatên Rojhilata Navîn li Unîversîteya Tbîlîsî ya dewletê xilas kir. Di sala 1965 aspîranturayê dixwend. Sala 1970 doktorantura xwe li ser babetê malbet û jiyana malbetî ya herimên Çalkê parast. Sala 1972 hevkara zanistî ya Înstîtûta Dîrokî û Etnografyayê bû. Demek dirêj pirsa Kurd û herûmên Axaltsîxê, Têtlîtsqaroyê, Açaray û Abxazyayê ve mijûl dibû. Lê sala 1985 babeta sereke ya lêkolînên wê kurdnasî ye. Ser wê babetê ev beşdara gelek konferansê navnetewî bû li Rûsya, Ermenîstanê û Gurcistanê. Di destpêka salên nodî ev sê sala dersdara Înstîtûta Maf û Aboriya Bazirganî bû. Gelek salan balîkariya wê paşnavê Asûriyan, Êzdiyan û Herûman dihatin rastkirin di Wezareta Edaletê ya Gurcistanê de. Di sala 1985 li kovara zanistî Matsnê de gotara wê ya yekemîn û giring dereqa Kurdên Gurcistanê de hate belavkirin. Di sala 1988 de gotara wê ya mezin qedexeyên dînî kastî di zewacê de cem Êzdiyên Gurcistanê berî. Di sala 2000 gotara wê Kurdên Gurcistanê dereqa hestên wan yê etnîkî û dînî hate belavkirin. Di sala 2003 gotara wê edetê veşartina miriyan cem Êzdiyan derket. Di sala 2004 gotara wê niştecîbûna Kurdan Gurcistanê, di sala 2005 gotara wê edetên bûyîna zarokan û terbetkirina wan cem Kurdan hatine çapkirin. Lamara Paşayeva bi gelek xelatan hatiye revakirinê. Yek ji wan ji aliyê baylozê Iraqê li Rûsyayê ji bo alîkarî ku wê daye xwendkaran. Her wisa jî xelata ji bo karekî hêja di komele parastina welatên Asya û Afrîka. Civaka Gurcayê zanyarî kar û emekê Lamara Paşayê di warê pêşdabirina ilmê etnografiyê bilind qîmet kir û sala 2003 bi fermana Serokê Gurcistanê Eduard Şevardnadzê bi xelata dewletê ya bilind Ordena Şerefê ve hate xelatkirin. Bêgilî, di nava civaka Gurcistanê ya zanyariyê de nav û hurmeta Lamara Paşayê ve pir mezin bû. Lamara Paşayeva beşdara konferansên zanyarî û nav netewayê bûye li Moskovê, Sankt Peterburgê, Êrêvanê, Bakuyê, Salonîkê, Budapeştê, Berlînê û welatên din. Ev zanyara bi nav û deng û ji bilî wê karmenda civakê bû jî. Lamara Paşayeva yekemîn jina Kurd bû ku tevî ronakbirên Kurd û Gurc yên ku alîkariya hûmanîtar biribûn ji bo pênaberên Kurd yên ku piştî komkujiya Helebcê ji Iraqê revîbûn Îranê. Ez pir dilşad im ji ber ku çend sal berî wê min hevpeyvînek Lamara Xanim re çêkir. Heta roja îro dîndara wê ye dilrem, maqûltî, mêvanhezî, xeberxweşiya wê ber çavê min in. Ew zîndîtiya xwe de jî pir merîfet, maqûl, dilrem û hemen demê de pir adî, kinêzeke dilşewat û dilgerm bû. Nenêrî firqî navbera temenê me ev hogira min e pir sale û ezîz bû. Çûyîn hatina me bal hev hebû. Mixabin salên dawiyê ji ber êşên çokên xwe ev kêm car ji mal derdiket. Lê biriya telefonê me zû zû pirsa hev de dikir. Sed heyf, sal bi sal cêrgê rewşenbîrên me yê bi nav û deng sêrek dibin. Wefatbûna mamosta Lamara Paşayê ve heyfeke giran û birîneke bê derman bû ji bo heval hogir, malnefer û qewm pizmamê wê. Hetanî dawiya jiyana xwe ev xizmetkara netewa xwe bû. Ev mezina malbetekê bû, şûna xwe zuretên hêja hiştin. Ji bo ewled û nebiyên xwe şîretkar û çiyayeke serbilind û bêhampe bû. Xatûna şertê xwe Dotmîr Lamara Farê timî di nava şîn û şaya gelê xwe de bûye, bi serkeftinê wê re kêfxweş bûye û bi derdê gelê xwe re êşiyaye. Bêgilî, dilrehmî û merefeziya Lamara Xanim em tu caran ji bîra nakin. Bi rastî jî dema mirov dereqa kesên xweşîreta mezin û hêja behs dike, meriv nikare hemû kar û xizmeta wan neyîne ber çavan û hemû tiştî jî nikare çend deqan de cî bike. Te pey xwe re naveke hêja hişt dayika delal. Lê heyf, te hezar xem û xeyal xwe re birin bin axa sar. Ne wedê çûyîna te bû. Lê çawa dibên mirin heqê Xwedê ye, ne ji destê mirovan e. Lê em bes tiştekî dikarin bêjin. Bila rehma Xwedayê dilovan rihê te be. Cî û mikanê te bihiştî be xanima birûmet û qedirbilind. Navê te her dem wê di dil û hizrê gelê te de be. Em sersaxiyê ji tevayî malbet û xizmên Nemir Lamara Paşayê we re û herwiha ji civaka Êzdiya re û ji gelê Kurdistanê re dixwazin. Lamara Paşayê we donzdeh Tebaxê sala 2015 berî êvarê li bajarê Tbîlîsî pey nexweşiya demdirêj vefat kir. Şanzdeh Tebaxê roja Yekşemê li mala Êzdiyên Gurcistanê dora cinyazê wê komeke giran berav bibû. Gelek kes hatin xatirê xwe ji dota miletê me yê pir emekdar û bilindnav xwestin li ser oxira wê yê dawiyê verê kirin û saeta di da paşnîvro li goristana bajêr de wê tesmîlî axê kirin. Navê Lamara Farê Paşayê wayê di bîranîna gelê me de wê heta hetayê bi nûr bimîne. Bêje dayê tê çi bêjî Gulê dilê tê birêjî Berê didine xerîbê çi dibêjî Eman gidî wey dinyayê wey wey. Bêje dayê tê çi bêjî Gulê dilê tê birêjî Berê didine xerîbê çi dibêjî Eman gidî wey dinyayê. Heyfa emrê min zêrîne. Ax felek dilê min dêşîne, wê min îro bîra xwe bîne. Dilê bitirse min bi xwe bîne, heyfa emrê min zêrîne. Ez nexweş im îna nakî, çima derî min venakî, ez ê bimirim min bawer nakî, edî diçim qedeyê nakî. Ez nexweş im îna nakî, çima derî min venakî, ez ê bimirim min bawer nakî, edî diçim qedeyê nakî. Bêjim bavo bêjim dayê, heylo bira xwişkê xayê, emrê çûyî paş dawa nayê, kesî ra namîne karê vê dinyayê. Bêjim bavo bêjim dayê, heylo bira xwişkê xayê, emrê çûyî paş dawa nayê, kesî ra namîne karê vê dinyayê. Sive bû sive çi xweş vebû. Destê daykam hêvî dabû. Hevî ristra tendûr dadabû. Nanê panê xwe lê dabû. Hevî ristra tendûr dadabû. Nanê panê xwe lê dabû. Vê sivekê siyarîkî lestê wê. Tim tê navî siyarî ji welatê dûr tê. Min got dayê rave temaşeke. Lawê te ji xerîbiyê tê. Min got dayê rave temaşeke. Kurê te ji xerîbiyê tê. Telefon berxa dajo ber bi maltê. Daykam go ravela ez bi qurban. Kale kala berxê te tê. Enam go ravela ez bi qurban. Kale kala neriyê te tê. Bezenî vro hate berî Min şivil da bezda berî Daykam gola ez bi qurban. Tu nezarî tu gulnêrî Enam gola ez bi qurban. Tu nezarî damêrî Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de.